Cilûberkêt êne nimayîşkirin êt hemû êzdiyana êt nêzîkî êt heft welatana. Ev cilûberk ne di mêjû de ça ser re hinde guherîn ji wê hatîne kirin belê ew cilûberk ne hatan û hoşik belkî bi tiriya wan sax in miletê me ev kar tînin cilûberkêt kesanêt ayînî êt cudana şiyêt kesanê diyêt sada her deverekê ji cilûberkêt xwe taybet in ekem berê xwe bidêne ê şingarê merz wê di ber jinka da û cilkê spîna ji bilî cilûberkêt simoqiya şik Cewaziyeke here kevn wa heye vedigere tev bo berî zemanê Someriyê şik weke berê xwe bideyne êt welatî şalûşe bikin cilûberkê dîna êspîna guherîn her rosa şikev cilûberkê bermida êt welatê şêxin êt taybetê devera binkendî û beribinî û başîk û be'zal in. Ewan xasa, wan qelendera, wan çaka, wan derwêşa, Wan şikestiye, ev cilûberg ne ber xwe kirîne û hatine vî cihê pîroz bo merîfetê, bo başiyê, bo mana êzdiyatiyê. Çunke êzdiyatî sebeqa kerem ket û dibêjit êzdiyatî pîlayekî safî ye. Li ser agirî ne tihelî ye û bi çend teqalê de ne tewî ye îlahî qey êzdî ye. Watayê wê ev e, çend tehde û çend firman û çend neheqî bi ser miletê me bêne kirin û wê hatîn înşellah em rêya xwe û asasa xwe û adat û teqalîd xwe û cilûberkêd xwe Em nahêlin eve jî serbilindiyê û serferaziye îro hemû xelkê me lalişê xirve bûy û. Rastî tiştekî gelekî pîroz e îro roj em bînin. Resenatiya Êzdiyatiyê li cihekê wesayê pîroz tihête dîtin. Piştî hatine 74 fermanan ser Êzdiyan de û ev keltor û folklorê henê dewlemend nikarîn binpê bikin û ji nav bibin ez di wê baweriyê de me heta hetayê Nayê ji nav birin û her dê sax mîne. Îro roj jî çalakiyeke taybet hatiye li darêxistin harîkariya Xatûn Leyla Xelef ku li welatê Swîdê digel xilmetkarên Xatûna Feqra bi rastî cihê sopasî û rêzê ye. Ez dibînim em wek genc xalek û pêngaveke girîng e ku em qestî Saxkirina evî keltûr û folklorê dewlemend bikin, çi gotina strana û çi li ber xwekirina cilûbergên folklorî bi taybetî li dema gêrana rêwresmên ayînî de. Helbet me gelek caran behs kiriye ev rêwresmê henê taybetiyeke xwe ya heye û name û peyameke bo ewan kesên ku eve çendîn salan pêkole dikin evî keltorî nehêlin û duwem jî peyameke bo wan êziyên ku Ev ê heftiya bê de dê seredana parêzgeha pîroz a Laliş kin. Belê gelekî cilûbergekî can e me divê hemî van cilûberga bigne ber xwe. Ev cilûbergên me êzidiyan e. Belê me divê hemû keç ku şeva cilkê can bigne ber xwe. Cilkên me êzidiyan ne van cilkê adî. Van cilkê can bêne ber cilkên me gelekî can in.